Ji xwe ji bo va ev hirûbê û nîzaatê ku çêdibin alemiyen ji nav wana de ji xwe hiqûqê tifil gişî winda bûye. Zarokê me dibin qurban ji va tişta re. Ji bo va hirûbata û va nîzaatê ku çêdibe. Ji xwe bi taybet dewleta Tirkiyê ku hicûmatê xwe tîne menatiqê me Şîmal Şerq Sûriya Dehiya wêna ji xwe zarokê me ne û jin in. Bi taybet zarokê me dibin dehî ji va hecemata re. Ji bo vêna ev hecema ku dehê meha deha ku çêbû li gundê Tehna li xerbî Minbicê du zarok jiyana xwe ji dest dane. Ji bo vêna em wek Munezema Stêrk em dengê xwe bilind dikin di riya beyanata de be, di riya sehafê re be, di riya her tiştî em ban dikin. Em Munezematê Duwelî em ban dikin dewletê alemê giştî û Bes yanî zarokê me bûn dehî. Em dawa hiqûqê zarokê xwe dikin ke heqê telîm û heqê le'b û heqê emn û heqê siha û heqê îstiqrar û her tiştî em dawa dikin ji bo va zarokê xwe.